تێزانین گۆ civak bi çand û hunera xwe tê nasîn û bi taybet civaka Kurdî. Nemaze got kesên hebin xwedî li vê çand û hunerê derkevin. Li bajarê Dirbêsiyê grûpa çand û hunerê li seranserî Rojava mala sînema damezrandin bi navê Komîna Film li Rojava. Ku derfeta perwerdeya sînema bi hemî beşên xwe ji her kesî re vekiriye. Armanca herî balkê ji avakirina Komîna Film a Rojava ku beşê perwerdê berfirehî medayî berxwe. Yani di ana destpêkê di mehekê perwerde endam perwerdê dibînin. Piştî wêna destpêka payîzê de salekê sağ ev endamê hanê perwerdê bistînin li Akademiya Hunerê beşê sînemayê li Tirabespiyê. Li hindirê salekê de ev endamê hanê wê fêrî çêkirina belge film, kurte film, hemû çeşît sînema, kamîre, teknîk, deng mesele evana giş hinek dîroka sînema, dîroka filmên Kurdî. Ev komîn gelek armanc dane berxwe. Got ew daxwazin ku asta hunerî bi ser bixin û karibin berhemekî xweşçê bikin. Tê de nasnameya Rojava bête nasîn ji aliyê hunerî ve. Komîna Film a Rojava birastîka vekî pîroz û pêwîst e nexwasim di rewşa awarte da got Sûriyayê tê de derbas be bi taybet Rojavayê Kurdistanê ji xwe ev gavahan hat ji bo bilinkirina asta huner û çandê ne tenê em serkeftinê diwarê leşkerî de dibînin ji ber baweriya me di hemû beşên civakê got bi hev re bikeyne astekê de em karîbin civakek azad û civakek bîrewir ava bikin. Her wiha hin karmendên sînema yê got ji kevin de bi vî karê rabûne cihê xwe di vê komînê de dîtin û tevlî şoreşa hunerî bûn li Rojavayê Kurdistanê. Rojava devrimine Türkiye'den geldim. Ez Tirkiye hatime Rojava, ez pir kêfxweşim, ez tevlî şoreşa hunerê bûme. Ji ber şoreşa Rojava ne hatiye avakirin li ser teolî û ew hemû pêk hatiyan himêz dikin û em ê hewl bidin got em hunera Rojava pêş bixin. Demokratik ulus inşası yükseliyor. Ev çend sal û ji ber situmkariya rejîma Bas tu guhdan li hunera Kurdî tune ye. Gelo ev komîn ew ê karibe gorengê hunera Kurdî jê re vegerîne. Cara yekemîn e li Rojavayê Kurdistanê got komîna sînema ve dibe. Karmendên vê komînê hewl didin got berhemekî li asta cîhanî pêşkêş bikin. Wisa jî hewl didin got çand û hunera Rojava bi giştî pêş bixin. Ekrem Salih, Orient News, Dirbêsiyê.